Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu. Ji Qurana pîroz em gihane sûretê Şûra ayeta 23. Ayeta beriya wê de Rebê alemê dibêje çi? Dibê tera zalimîna ya Muhammed tu zalima dibînê roja qiyametê tê wa bibînê yanî vayê kafir vanê zalim tê wa bibînê muşfiqîne mîmma kesebû ji ber wê xebata ku li dinyayê kirin ew kafirtî û muşrikîtiya ku kirin ji ber wê cezayê wa emelê xwe a bitirsin û we huwe waqi'un bihim û ew ezab wê bi ser wa de were, cezayê wa kirinê wan wê bi serê wa de were. Lê wellezîne amenû we amîlûssalîhatî, lê heçî wan kesê ku îman anîne û emelê salih kirine, ha vanê wilo, fî rewzatil cennatî, a di bax û baxçê cennetê de ne, û lehum ma yeşaûne inde rabbîhim, ji wa re heye tişta ku bixwazin li cem Rabbê wa. Aha zalike huwel fezlul kebîr, aha Kar û qezenca mezin ev e. Kar û qezenca mezin ev e ya ya. Ha zalike lezî yubeşşirullahu îbaduhu. Ha ev e. Ev kar û qezenca ku Allah Teala mizgîniyê didê wan ebdê xwe. Yubeşşirullahu îbadehu. Allah Teala mizgîniya va bax û baxça. Allah Teala mizgîniya vê kar û qezencê didê wan ebdê xwe. Kîjan ebdê xwe? Ellezîne amenû, wan ebdê ku îman anîne, we amîlûs-salîhatî, û emelê salih kirine. Emelê salih yanî tiştê ferz anîbine cih. Ha ev mizgînî Allah Teala didê van ebdê wilo ê ku îman anîbin û emelê salih kiribin. Naxwe ebdê Allah Teala ku îman neanîbin û emelê salih nekiribin ji wa re ew mizgîniya cenetê nîna cihê wan cehenneme ya. Qul dibêje la es'elukum aleyhi ecren Ez tu ucretekê ji we naxwazim li ser vê teblîgata dînê Allah Teala Îslamê ku ez ji we re dikim ez ucretê naxwazim. Illel meweddete fil qurba Îlla wê hejêkirina aqrebatî tê ku em aqrebayê hev in. Pêxember aleyhîselatu weselam ji wî miletê Mekkeyê re hemû aqrebayê wî bûn, bavkê wa, qebîla wa, eşîra wa yek bû. Got yanî heqê aqrebatîtiyê em ê ji bo wê ji aqrebatîtiyê em ê ser hev de em ê hej hevdu bikin lê wekî dî ez tu ucretekê wekî dî ez tu ucretekê ji we naxwazim. Ez tu ucretê ji we naxwazim. Wemen yeqterîf heseneten, kesê ku qenciyekê bi dest bêxê, yanî îtaetekê ji Allah Teala re bikê, nezîd lehu fîha, em ê jê re zêde bikin di wê qenciya wî de hesenen, husnen, em ê qenciyê lê zêde bikin. Yanî em ê wê xêra wî qatqat bikin. Înnallaha gafûrun şekûr, Allah Teala gunehê bawermenda efû dike û Tişta hindik jî bê emelê wan ji wa qebûl dike. Em yeqûlûne iftara alallahi keziben. Ev kafir dibê wala Muhammed îftîra, virra li Allah Teala kiriye vê Quranê ji ber xwe ve çêkiriya. Qey wilo dibêjin. Fe in yeşe'illahu Eger Allah Teala bixwaze yextîm ala qelbîka wê qelbê te girê bide yanî sebir bike li ser eziyeta ku ev kafir dine te we yemhullahul batîla Allah Teala wê batilî mehû bike we yuhîqul heqa tişta heq wê Allah Teala heqiyê bi heq bike û wê batilî jî mehû bike. Wê Allah Teala heqiyê heq bike. Bi kelîmatîhî, bi wan kelîmê xwe, bi wan ayetê xwe yê dişiyênê ser pêxember. Innehu elîmun bi zati's-sudûr, muheqeq Allah Teala bi tiştê di dila de, bi tişta singa de zanê. Ve huwellezî, ew Allahê ku yeqbelû't-tewbete, ew Allahê ku tewba qebûl dike, an îbadîhî, ji ebdê xwe. Yanî ji kîjan ebdê xwe bixwaze wê tewba wî qebûl bike. Ve ya'fu ani's-seyyi'at, û kesê ku tewbe bike jî Allah Teala wê gunehê wî efû bike. Ve ya'lemu ma tef'elûn, tişta ku hûn dikin Allah Teala pê dizanê. Ve yestecîbu'l-lezîne amenû ve amilu's-salîhâtî, û wan kesê ku îman anîne û emelê salih kirine Allah Teala cewaba wan dide, yanî emelê wan ji wan qebûl dike. Bê çi bixwazin wê Allah Teala cewaba wan bide yanî wê qebûl bike. Ve yezîduhum min fezlîhî û wê ji fezl û kerem û camêriya xwe wê li wan zêde bike. Lê wel kafîrûna lê heçî kafir lehum ezabun şedîd ji wan re ezabekî dijwar heye. Bêjin gelî temaşevanan. Ava li vê dirê jî em vê ayetê baş Em bêne bi cih. Em di bîra xwe de ka Allah Teala çi ji me re dibêje. Mesela dibê ku îman anîbin, emelê salih kiribin, Allah Teala cewaba wa dide, yanî duayê wa qebûl dike û ji fezla xwe, ji camêriya xwe li wa zêde dike, lê heçî kafir in ezabekî şedîd ji wa re heye. Mesela ji kafiran re dibê ezab heye, ezab. Ji kafiran re cennet nîne. Allah Teala wê dibêje. Welew besatallahu rizqe li'ibadihi Eger Allah Teala rizq ferah bike ji ebdê xwe re, ji hemû wa re. Yanî eger Allah Teala ebdê xwe hemû wa weke hev zengîn bike, rizqê wa ferah bike, Lebeghew fil ardî Wê hemû li ser wê li ser erdê wê zulmê bikin, wê ji heddê xwe derbas bikin û wê qanûnê Allah Teala qebûl nekin. Ê naxweş Allah Teala çi dike? Welakin yunezzîlu biqederîn ma yeşa Allah Teala çi qederî bixwaze wil qasî nazil dike. Bi qasî ku xwest Allah Teala rizq dişênê. Innehu bi'ibadî xebîrun basîr Allah Teala ebdê xwe dibînê. Û pê zanê Allah Teala xebîrê bi ebdê xwe ya, yanî jê agahdar û xeberdar a û wî dibînê. Ve huwellezî yunezzîlu'l geysa Ew Allahê ku baranê dişênê, mîn ba'dî ma qenetû piştî ku bêhêvî mabûn, hêviya xwe ji baranê qut kiribûn, Allah Teala baranê dişênê. Ve yenşuru rehmetehu û Allah Teala rehma xwe bela dike, yanî baranê dişênê. Ve huvel velîyyul hemîd, Allah Teala dostê mumina ya, qenciyê li bawermenda dike û el hemîd û pesnê wî tê dayîn. Belê. Naxwe piştî ku însan ji baranê ji rehma Xwedê bêhêvî bûn, Allah Teala ew e ê ku baranê dişênê ew e kesî dî nikarê. Însan Ji baranê bihêvî dibin, baran nayê, nayê, nayê. Kî wê karibê dî baranê ji wa re bişênê? Çavê însana qurimiya, dibê hema ewrek çê bibê baran werê, baran werê. Got Allah Teala baranê neşênê, kes nikarê baranê bişênê. Wa min ayatihî, ji ayet û nîşanê Allah Teala ne xelqus semawatî wel erzî, çêkirina asîmana û çêkirina erdê, ew jî ayetê Allah Teala ne. Û wema besse fîhima min dabbetin û ew tiştê heywanat ê bi rih ku li ser wê erdê bela kiriya, ha ev jî ayetê Allah Teala ne. Wa huwa ala cem'ihim Allah Teala li ser komkirina va dabbeta va heywanata îza yeşâ'u wextê ku bixwaze qedîrun qeweta wî hêza wî heya. Yanî ewqa dabbet, dabbet mane tiştê bi rih. Yani tiştê ku dilebitin, hereket dikin. Gava Allah Teala bixwaze karê wa kom bike. Wa ma asabekum min musibetin çi musîbeteke ku bi serê we de werê. Çi belakek û xela û şiddet û nexweşî bi serê we de were, ew nexweşî febîma kesebet eydîkum bi sebeb wa tiştê ku we bi destê xwe êxistî. Yanî îro belakek nexweşîkek bi ser we de hat, ew bi sebeb tişta ku te bi destê xwe kiriya. Yanî me gunehek kiriya, me li deverekê xetakek kiriya, ew bela jî bi ser me de hatiya. Û weyafu an kesîr û Allah Teala gelek ji wana jî yanî gelek gunehê mihov efû dike, ceza li ser wê şimolê naşêne. Wa ma entum bimu'cizîne fil arz Ey vanê muşrik, ey vanê kafir, hûn nikarin li ser erdê xwe ji me xilas bikin. Yanî hûn dibê em ê xwe ji nav lepê Allah Teala xilas bikin, ji ezabê wî xwe xilas bikin? Na, hûn nikarin xwe xilas bikin. Wa ma lekum min dûnîllâhi min weliyyin we lâ nesîr Û ji we re ji xeyrî Allah tu weliyekî we, tu dostekî we, tu alîkarvanekî we tune ye. Wa min ayatîhî Dîsa ji ayet û nîşanên Allah Teala ne, El cewarî fil behrî Ewan gemiyê ku di behrê de diherikin, kel a'lam weke çiya ne. Ew gemiyê weke çiya, wilo mezin, di behrê de diherikin. Ha ev jî ayetê Allah Teala ne. În yeşe eger ku Allah Teala bixwaze yuskinî rîha Allah Teala wê bayê bide sekinandin, êdî feyezlelna rewakida ew gemî wê cihê xwe de sekinin. Ala zahrî li ser pişta behrê. Ew ku Allah Teala bixwaze gava bayê bide sekinandin ew gemî jî wê li ser pişta behrê bisekinê. Ha înne fî zalîke le ayatin di vê yakê de delek gelek ders û îbret hene lî kullî sebbarin şekûr çiqa ê ku sebir bike li ser taet û îbadet û yê ku şikir bike jê re ayet hene. Divê ku mo sebir bike û divê ku mo şikir bike. Ew yan jî Yubîqhunna yan jî Allah Teala bixwaze yê wan gemiya bin av bike, xerq bike. Bi sebeb çi? Bîma kesebû bi sebeb ku ehlê wê gemiyê gunehê ku kirin. Bi sebeb wa gunehê ku kirin Allah Teala yê wan gemiya bin av bike. Û weyafu an kesîr û geleka jî efû dike wan niha ceza nake, gemiyê wan bin av nake. Û we ye'lemu ellezîne yucadîlûne fî ayatîna Ewanê ku mucadele û neyartiyê bi ayetê me re dikin, qanûn û nîzama me qebûl nakin. Ewana dizanin ku ma lehum min mehîs ti xilasiya wan ji agirê cehennemê ji ezabê Allah Teala nîna. Nikarin xwe ji ezab xilas bikin. Gava Allah Teala ezab şiyan nikarin xwe ji ezab xilas bikin. Fema utîtum min şeyin femeta'ul heyatud dunya Çi tişta ku ji we re hatî dayîn ji van meselê tiştê dunyewî, evana tev pertal û xweşiya heyata dunyayê ne. Hûn keyfa xwe, heyat û jiyana xwe pê derbas dikin. Lê wema îndallahî lê ew tiştê li cem Allah Teala huwe xeyrun Ew çêtir e ji vê tiştê dinyayê û wa ebiqa û baqîtir e. Tiştê li cem Allah Teala cennet xêrtir e ji vêya dinyayê û ebqa û bêhtir baqîtir e. Êdî ji kê re lillezîne amenû we ala rabbihim yetewekkelûn ê ku îman anîbin û tewekkula xwe berdabine ser Allah Teala. Ê ku îman anîbin û tewekkuliya xwe berdibine ser Allah Teala. Ha ji wa re heye. Ev ji wa re çêtir e. Têmû gelî temaşevanan. Wellezîne ew kesê ku yectenîbûne xwe muhafeze dikin, xwe dûr dikin, kebaîrel îsmî ji wan gunehê mezin, xwe ji gunehê mezin xwe muhafeze dikin weke şirkê,. Weke qetlê, weke zinayê, weke qumarê, weke îçkiyê, weke faîzê, weke rişwetê, weke xeybetê, weke sebê, weke eziyeta li dê û bava. Werhasil, kesê ku xwe ji va gunehê mezin muhafaza bikin û wel fewahîşa û xwe ji fewahîşa tiştê fahîşe weke zinayê xwe ji wana muhafaza bikin, aha ji vana re ev tişt li cem Allah Teala ji wan re heye. Û we îza ma xezîbû hum yexfîrûn û wextê ku diqeherin efû dikin, gava bêhna wan teng bû jî yanî yek zerarekê neqencîkê li wan bike jî diqeherin jî hevalê xwe, birayê xwe yên misliman efû dikin. Naxwe ew tiştê li cem Allah Teala bi xêrtir e. Tişta li cem Allah Teala bi xêrtir e û baqîtir e ji kê re? Ê ku îman anîbin, emelê salih kiribin, tewekûla xwe berdamane ser Allah Teala û xwe ji gunehê mezin xwe muhafaze kiribin, xwe ji fahîşa xwe dûr kiribin û wextê ku diqeherin efû dikin tiştê fehş ku zina ye, weke zinayê xwe jê dûr bikin. Û ji van re jî, Wellezîne stecabû lî rabbihim, awanê ku cewaba Rabbê xwe didin, yanî îbadetê wî dikin, tewhîda wî, îmanê pê la îlahe îllallah tênin, we eqamûs-selat û li mêja xwe dikin, we emruhum şûra beynehum û îş û karê wan di nav hev de muşaweretê dikin, we mîmma rezaqnahum yunfîqûn û ji wî di rizqê ku me daye wan di riya Allah Teala de xerc dikin. Û wellezîne ewê ku îza asabehumul bagyu wextê ku zilmek bi serê wan de hat hum yentesîrûn. Erê ewana heyfa xwe dihilênin bi qasî zulma ku li wan hatiye kirin. Yanî ji heddê xwe derbas nakin. Ê Allah Teala dibê we cezau seyyiatin seyyiatun misluha. Cezayê zulmekê neqencîkê eynî neqencîke weke wê. Tu zêdetir nikarî. Femen efa, kesê ku wî zalimî efû bike, we aslaha û qenciyê bike, fe ecruhu alallahî. Ucreta wî li ser Allah Teala ye. Allah Teala wê ucreta wî bide. Înnallahe la yuhibbu'z zalimîn, ê ku ji hed derbas bikin, zalim bin, Allah Teala hez ji wana nake. Belê. Welemen intasara ba'de zulmihi, Kesê piştî zulma xwe heyfa xwe hilênê, fe ulaîke vanê wilo ma aleyhim min sebîl, tu guneh li ser wan nîne. Yanî mesela qisas, yekî yek kuşt, miho jî herê heyfa wî hilênê, gava xwediyê wî hemû qerarê bidin, qisasiyet, herê heyfa xwe hilênê, Tu guneh li ser nîne yanî bila heyfa xwe hilênê. Lê belê ne bi destê şexsa, dibê ku bi desta dewleta îslamê bê û dibê ku malbata wî hemû qebûl bikin. Ew ê ku hatiye kuştin, malbata wî, xwediyê wî hemû qerarê bidin ku bê em ê heyfa wî hilênin, îdî wê emrê hakimê îslamê emir bike bê herin qisasiyetê bêne cih. Lê. Erê. Lê înneme sebîlu, ceza li ser kê heye? Alellezîne yezlîmûne nas, ew ê ku zulmê li însana dikin. Û we yebgûne fil arzî, û li ser wê erdê tuxyaniyê dikin bîxeyril heqî, bê heq. Haûlaîke lehum ezabun elîm, ji wana re ezabekî bi êş heye. We lemen sebere we xefere, lê ê ku sebir bike û efû bike, înne zalîke lemin ezmil umûr, Ev ji tiştê qenc a mezin a. Yanî ev ji wan tiştê mezin in ku miho efû bike û sebir bike. Wa men yudlilillahu kesê ku Allah Teala wî bibe dalaletê fema lehu min weliyyin jê re ti dost nîna min ba'dî ji xeyrî Allah. Yanî ji xeyrî Allah pê ve yekî ku qenciyê lê bike wî hîdayet bike kes nîna. Wa tera zalimîna û ya Muhammed tê zalima bibînî roja qiyametê lemma ra'ewul ezab wextê ku ev zalim kafir bi çav ezabê Allah Teala ketin yeqûlûne wê bêjin hel îla meraddin min sebîl gelo ma rêkek heye ku em careke dî em vegerin. Gava roja qiyametê zalim, kafir bi çav ezab ketin, wê bê ma gelo veger heye ku em vegerine dinyayê de qen em îmanê bênin û emelê salih bikin? Ê wilo bêjin. Û we terahum û tu va kafira tu dibînê yu'razûne ala rabbihim yu'razûne aleyha wê wene pêşkêşkirin ji vî agirê cehenemê re û xaşiîna wilo bitirsin xwe kêm kirina mîne zulî ji rezîltî û yenzurûna li wî agirî dimêzênin min terefin xefîyin wilo bi dizîka bi dizîka li wî agirî dimêzênin di bin çava re. Ve qâlellezîne âmenû awanê ku îman anîn dibêjin. Innel xasirîna dibê ê got xisarê de kîn in? Ellezîne xesirû enfusehum we ehlîhim yewmel qiyametî ew ê got xisar li xwe û malbata xwe kirine roja qiyametê. A ê di xisarê de ew in yanî ê got ebedî di cehnemê de dimênê ha ebed xisarê de ne yanî kafir. Elâ innel zâlimîne fî ezâbin muqîm Hişyar bin, baldar bin. Heçî zalim in, muheqeq di ezabekî dewamî de dimênin. Zalim yanî kafir. Malum e zalim kafir in. Kafir zalim in. Kafir di ezabekî dewamî de ne. Kafir zalim in. Çima kafir zalim in? Ne ku îllah malê yekî ji yekî bisteynin, îşkencekê li yekî bikin. Ya welew zerara wiha halo tepiskek jî negihabe însana. Însanê kafir zalim a. Çima? Ji ber ku qanûnê Allah Teala qebûl nake, heqê Allah Teala ji Allah Teala disteynê. Yanî îbadet ne ji Allah re dike, diçe hinek însanê dî re dike ava bû zalim. Û we ma kane lehum min ewliyaa yensurûnehum û ji va zalima re, ji va kafira re tu dostekî, alîkarvanekî ku alîkariya we bike nîne min dûnillahî ji xeyrî Allah. We men yudlilillahu kesê ku Allah Teala wî ji dalalet rê derxê fema lehu min sebîl tu rêk ke wî ye bal heqiyê ve nîne. Yanî rêke ku ez ê vekirime dinyayê deqena ez tobe bikim, îmanê bênim, emelê salih bikim yan ez herime cennetê xilas rê nîne. Istecîbû lî rabbîkum Gelî însana cewaba Rabbê xwe bidin. Yanî Rabbê we we dawetî ba la îlahe îllallah ve dike. Qebûl bikin. Yanî tewhîdê bêne cih. Yanî ji Allah pê ve tu îlaha qebûl nekin. Îbadet ji wî tenê re bikin. Min qeblî en yatiye yewmun, berî ku rojek bi ser we de were ku la meredde minallahî, ku di wê rojê de veger nîne, yanî ku ez ê xwe xilas bikim, yanî ji teref Allah Teala ve ew roj li ser we nayê vegerandin. Yanî roja qiyametê ku hat, Allah Teala wê rojê nade paş ve. Yanî ku qiyamet hê ku qiyamet nehatî, Cewaba Allah Teala bidin. Yanî îmanê pê bênin. La îlahe îllallah bêjin. Yanî ji Allah pê be tu îlaha qebûl nekin. Lê ku ew roj hat êdî vegera wê tune ye. Allah Teala wê rojê navegerênê nadê paş. Wa ma lekum min melce'in û ji we re tu dereke îltîca hûn bikin, hûn her xwe bavêjinê de yewmeyzin wê rojê ku hûn bi emê xwe avêjinê de xwe ji ezab xilas bikin nîna. Wa ma lekum min nekîr. Û ji we re hûn nikarin gunehê xwe jî înkar bikin. Hûn nikarin gunehê xwe înkar bikin. De ya Muhammed, Allah Teala mezin emir dike dibê cewaba Rebbê xwe bidin gelî mirova. Yanî îman û baweriyê pê bênin, pêxemberê wî û kîtaba wî, şerîeta wî, qanûna wî, nîzama wî qebûl bikin. De heger fe în a'razû Berê xwe ji zîvirandin yanî cewaba te nedan yanî îman neanîn. Fema erselnake aleyhim hafîzen. Ya Muhammed me ne tu şiyandiye, me tu neşiyandiye ku tu hafizê ser serê wa bê. Wezîfa te ew e tu teblîxê bikî. Wezîfa te ew e tu teblîxê bikî. Ew di dewra Mekkeyê de Allah Teala dibê ya Muhammed wezîfa te teblîx e. Tê ji wa re bêjî û xilas eleqa xwe bi wan newêne. Negotiye herbê bike. Lê îdî di dewra Medîneyê de Allah Teala gotiye herbê jî kê. Evan ayet da ev ê dewra Mekkeyê ne. Di dewra Mekkeyê de Allah Teala dibe ya Muhammed sebir bike, sebir bike tê ji wa re bêjê û xilas. Îman anîn anîn, neanîn welew îşkenceyê jî li te bikin niha dengê xwe neke. Bi wa re mucadeleyê neke. Heta dewra Medîneyê de Allah Teala got gava wa bi te re herb kir tu jî herbê bike. Gava zimandirêjaya Îslamê kirin gotê bar herbê kê. Lê ya niha sebir bike. İn aleyke illel belâ. Ve inne muheqeq em îzâ ezeqnel însâne minna rahmeten. Wate ku em ji cem xwe qenciyekê, ni'metekê em bi însana bidine te'mkirin. Mesela em wan zengîn bikin, bedena wan saxlem bikin. Feriha biha pê kêfxweş dibin, bitir dibin. Lê we în tusîbhum seyîetun, wate ku êdî belakek bi ser wan de tê bîma qeddemet eydîhim, bi sebeb gunehê ku destê wan kirî. A fe innel însane kefûr, hingî însan nankor a. Erê. Lillahî mulku semawatî wel arz, mulkiyeta asîmana û mulkiyeta erdê ji Allah tenê re ya. Yexluqu ma yeşâ'u, tişta bixwaze dixuliqênê. Û yehebu lîmen yeşâ'u înasen, ê ku bixwaze Allah Teala jê re keçika hediye dike. Zarwê wî keç çê dibin, Allah Teala zarokê keç didiyê da. We yehebu lîmen yeşâ'u zukûr, û yê ku Allah Teala bixwaze jî kurika, nêra, dike hediye jê re. Ew yan jî yuzewwîcuhum, wa cotecot tênê, yanî zukranen we înas, hem nêr hem mê, kurik û keçik. Yanî Allah Teala hineka dixwaze keça tenê didê wa, ê hineka dixwaze kura tenê didê wa, ê hineka kur jî didê wa û keça jî didê wa. We yec'alu men yeşâ'u eqîmen û yê ku bixwaze jî Allah Teala wî yekcar bêzarok dihêlê. Eqîm, yanî ku nawelidê û zarok ji binî ne kur ne keç, zarok jê re çênabin. Înnehu elîmun qedîr. Allah Teala bi hemû tiştê ku bike çêdike Allah Teala pê zanê û qeweta wî li ser her tiştê ku bixwaze heye. Yanî ev îmtîhanê ya. Allah Teala dibê ku bixwazim ez keça tenê dimê de, ê ku ez bixwazim ez kura didimê de. Ê ku ez bixwazim hem kura dimê hem keça dimê de û ê ku ez bixwazim jî ez ji binî zarwana dimê de. Divê ku çi bikin? Divê ku bi daina me a razî bê, bi wê îmtîhanê razî bê. Allah Teala hineka îmtîhane dike bi daina zaroya hem kura hem keça diyê de wî îmtîhane dike. Hineka dê keça tenê diyê de û kura nadê de wî wilo îmtîhane dike. Ê hineka îmtîhane dike kura tenê dê wa keça nadê wa îmtîhane dike. Yê hineka jî ji binî nadê wan Allah Teala wa wilo îmtîhane dike. Divê ku em bi îmtîhana xwe a razî bin. Fêmû? Înî mezina di nav millet de tiştekî wilo heye ev ji cehaletê ye. Ku wilo keçê wî çê dibin û kurê wî çê nabin. Allah Teala kura nadîde û keça diyê de. Mesela çar pênc heb sê çar pê şeş heb keçê wî hene û kur xwe Teala nedanê de. Yanî ew ew însan ew dê bav wilo xemgîn in, mehzûn in. Wilo lê va bostekî kişayî ya. Haşa yanî va wa keça bi çavê welida namêzênin. Dibê bê wêrta, bê weleda, tiştekî wî tune. Ji xwe êdî bavê wî û diya wî. Dibê wela kurkê me bê wêrt. Êdî kalo pîrê yekcar êdî xwe ew dikin. Ha Xwedê kurikek jî dabane, kurkê kurê me nîne, kurkê wî jî hebane. Yanî keça sed keçê wî hebin weke bêweleda lê ku kurek çêbû weke hê jin wî dî weledê wî çêbûn. Bi vî çavî dimêzênin. Ya bila salih bin ew keç çêtir in ji wa kura. Walay dêna xwe bidiyê de bi qasî ku keç ji dê û bavê xwe re qencin qenciyê dikin ew kur dih kurê yekî hene bi kêrî dê û bavê xwe nayê ew dê û bav xêrê ji wa kura nabînê lê keçeke wî tenê heye xêrê ji wê keçikê dike. Ma ne Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya, Kîjan dêwbavê ku du keçikan bi edeb û terbiya Îslamê mezin bikin, wa bênin bigihînin heddê zewacê, wa bidine mêr, wa bizewcênin, gotiye ji dê û bavê xwe re dibine mifteha deriyê cenetê, di kîjan deriyê cenetê re herin a bi keyfa xwe ne, cenet ji wa re divebê. Du keçik. Eshabiyekî got ya Resûlê Xwedê ê got ma got yeke tenê jî keçike tenê jî Mo wilo bi edeb û terbiya Îslamê, bi exlaqê Îslamê mezin bike û bizewicêne bidê mêr. Ma ew jî çê dibe? Pêxemberê me got yek jî bê got çê dibe. Qey ya wî zilamî yek keçike tenê bû. Ha bila keçikê li gorî edeb û terbiya Îslamê mezin bike. Ne weke va keçê ku ana di înterneta de ne, di va tîktoka de ne bê edeb û bê heya. Ne fihêt dikin, ne şerm dikin û rût û tazî derdikevine wa sikaka bi zilama re, bi zilamê xerîb re heneka û gelefelikê dikin tu dibê qey jin û mêrê hev in. Na wellahî jin û mêr jî ne bi wê ecêbê ne ya. Wellahî jin û mêr jin û mêr in je fihêt dikin ya. Hê berê jin û mêr jî bûn wellahî eyb dikirin goşpêr hevdu va qedehek av vexwin. Hê niha jinika derdikeve îş, diçe mektebê, diçe vir û dera dinê li va TikToka bi xelkê re bi zilama re civatê dikin ya û ji her tiştî diştexilin. Tu dibê qey jin û mêrê hev in civata binê li hêfê dikin. Ne keçikê wilo bê edeb û bê heya mezin bikê. Keçikine bi fihêtokî, şermokî, eybo ku eyb bikin edeb û heya bi wa re hebê li gorî exlaqê îslamê mezin bika, bi tesetur, bi edeb û terbiya û bigihêne heddê zewacê wê bizewicêne ew ji te re mefteha deriyê cenetê bi izna Xwedê. Wa ma kane li beşerin en yukellimehullah Ji ti însanekî re nîne ku Allah Teala pê re biştexilî. Yanî Allah Teala bi ti kesî re xeber nedaya îlla wehyen, îlla bi rêya wehyê pê re diştexilî. Yanî gava Allah Teala bi însanekî re diştexilê wilo dîrek pê re naştexilê. Bi wehyê, Cebraîl yan wehyê têne yan di xew de yan tabê ji ser qelbê wî. Ew min werayê hîcab yan pişta perdê. Weke ku Allah Teala bi Mûsa re ştexilî lê pişta perdê de Allah Teala pê re ştexilî. Ew yan jî yursîle resûl Allah Teala resûlekî yanî Cebraîl jê re dişênê. Feyûhî biîznihî, Allah Teala bi îzn û destûra xwe wehî dişiyênê. Ma yeşâ, tişta ku bixwazê dikê wehî dişiyênê. Innehu Aliyyun Hekîm, Allah Teala î bilind a ji wesf û nîşanê ku ev kafir jê re çêdikin û Hekîmun û di sinetê xwe de î xwedî hikmet a. Wa kezalîka, ya Muhammed bê çawa me wehî şiyan de va pêxemberê beriya te, ewheyne îleyka, me ji te re jî wehî şiyan ruhen, yanî Quran, min emrîna ji cem xwe, ji bin emrê xwe. Yanî ev Quran, ev ruh, malum e Quran rih e, rih. Bê çawa gava rih di bedenê de hebe sax e. Însan jî bi vê Quranê rih distênê. Me ruhek yanî Quran me ji cem xwe ji te re wehî şiyan, Ma kunte tedrî mel kîtab. Beriya ku em Quranê wehiyê ji te re bişênin te nizanîbû kîtab çi ye. Welel îman te nizanîbû îman û bawerî û şerîet û qanûn çi ye. Te ma te zanîbû? Na. Ya Muhammed heta ku me ji te re neşiyandibû te jî nizanîbû. Heta 40 salî pêxemberê me ti tişt nizanîbû. Welakin cealnahu me ev Quran, ev kîtab, ev Quran, ev kîtab me kiriye nûren, me kiriye ronahîkek ku nehdî bîhî men neşau min îbadîna. Ji ebdê xwe em kê bixwazin em bi vê Quranê wan hîdayet dikin. Ve inneke letehdî île sîratîn musteqîm û ya Muhammed muheqeq tu berê însana didê wê rêya rast, dînê Îslamê. Ew rêya rast kîjan a? Sîratîllahillezî, rêya wî Allahê ku lehu ma fis-semawatî ve ma fil-arz, tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de ê wî tenê ne. Elâ îlellâhi tesîrul umûr, Elâ hişyar bin, dîqat bikin. Îlallahî bi bal Allah tenê ve tesîrul umûr hemû îş û kar divegerin divegerine ber destê Allah Teala. Naxwe Muhammed berê însana didê rêka rast goriya Allah Teala ya ew Allah Teala ye ku milkê erd û asîmana jêrê ya. Belê. Belê gelî temaşevana sûretê Şûra Li vê dinê elhemdullah bi dawî bû, dawiya sûretê Şûra hat, piştî wê re sûretê Zuxrûf, sûretê Zuxrûf tê, em ê înşallah di derseke dinê de em ê wê nakê berdewam bikin. Li vê dinê em ê weşana xwe ya Facebookê em ê bidine sekinandin û em ê TikTokê berdewam bikin înşallah. Gelî temaşewana bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. We axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.